Şanda Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê îro li Parîsê li avahiya Wezareta Derve ya welatê Fransayê li gel berpirsine Frensî pilebilind di Wezareta Derve ya Fransayê de civiyan. Şanda ENKSê bi serokatiya Serokê ENKSê Siûd El Mella û Kamîran Haco Serokê Ofîsa Peywendiyên Derve ya ENKSê û Îbrahîm Birro Endamê Ofîsa Peywendiyên Derve û Hewas Egîd Endamê Desteya Danûstandinan ya Opozisyona Sûrî pêk dihat. Şanda Frensî jî bi serokatiya Serokê Navenda Karûbarên Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqya Cîrom Bonafon û Cîgirê Navenda Welatê Şamê û Misrê Yanîk Takan pêk dihat. Di civînê de proseya siyasî û babeta Komîta Destûrî û çawanî û şêwazê piştevaniya dirustkirina aramî û seqamgîriyê li Kurdistana Sûriyê hate gotûbêjkirin. Di heman demê de tekezî li ser pêwîstiya dirustkirina fişarê ji aliyê civata navdewletî ve ji bo bicîkirina biryarên navdewletî di derbarê Sûriyê de hate kirin. Şanda Encûmena Niştîmaniya Kurd di civînê de nerîna ENKSê ji tevahiya rewşên siyasî di gorapana Sûrî de bi taybetî rewşa Kurdistana Sûriyê zelal kir. Li ser rewşa Efrînê û çawaniya pêşkêşkirina alîkariyan ji bo welatiyên sivîl li Efrînê bi hûrgulî gengeşe hate kirin. Di hevdemê gengeşekirina çarenivîsa Rojhelatê Çemê Feratê. Ji aliyê xwe ve şanda Frensî tekezî li ser giringiya civîna wan bi Encûmena Niştîmaniya Kurd lê Sûriyê re û rola ENKSê di rojeva siyasî ya Sûrî bi giştî û ya Kurdistana Sûriyê bi taybetî kirin. Di civîna Encûmena Niştîmaniya Kurd lê Sûriyê bi Wezareta Derve ya Frensayê re nîzîkbûnek ji nerînên her du aliyan hebû. Her du aliyan tekezî li ser berdewambûna piştevaniya proseya siyasî ya Sûrî ji bo serkeftina wê di paşerojê de kirin.